Piştî sekreteri PSK Mesut Tekvegeriya Amedê xebatên avakirina PSK jî bi avayekî qanûnî dest pê kir. PSK ku avakarê Hakparê bû, dê êdî di nava Hakparê de cih negre. PSK dê wekî partiyekî cuda siyaseta xwe bimeşîne. Di destpêkê de me gelek hawil daye ku ev biryarê xwe li gel Hakparê ve realize bikin, cibecî bikin. Bes li gel hinek hoy, hinek araşe ku ez naxwazim lê vê derbassavan bikim. Ev neçû, ev projeyê me neçû serê. Em mecbûrman versiyona dudo ku ev jî damezrandina Partiya Sosyalîst Kurdistan bi navê xwe, bi bernameyê xwe dest bi karê xwe bikin. Li gorî rêveberên Hakparê nakokiya herî mezin a di navbera PSK û Hakparê de peyva Kurdistanê ye. Gotin ku bernavê wî de bira Kurdistan hebe. Lêbelê di partî meclisî de ev derbas nebû. Ji bo wî jî me gohê parê zaman jî heye. Li metropola bi vî navê Kurdistanê em nikarin kar û xebat bikin. Yani ew şert merç tune ne. Her çiqas PSK û Hakpar du partiyên cuda bin jî gelek PSK'yî hene ku niha namzetên Hakparê ne. Ew ê piştî hilbijartinê vegerin PSK. Her du partî jî naxwazin beşdarê hev bin û dibin banê hev de siyaset bikin. Ji ber vê yekê jî êdî di siyaseta Bakurê Kurdistanê de li gel Hakparê PSK jî dê wekî aktorekî ciyê xwe bigire. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.